Esselamun Aleykum xwişk û birayê bi rûmet. Bi xêr û xweşî sivê yekê meha Remezana pîroz û bimbarek. Careke din Rebbê Alemê kir nesîbê me emrê me dirêj kir em gihandin meha Remezana îsal. Rebbê Alemê ev meha Remezana pîroz li ser me Ne wek salê derbasbûyî bi qetlîam û kuştin û xwînê, bi xêr û xweşî derbas bibe, bibe sedemê em bivê aşitiyê, biratiyê, xêr û xweşiya Rojhilata Navîn. Bi hatina meha Remezanê ez meha Remezanê li we pîroz û bimbarek dikim. Li we, li malbata we, li hawirdorê we, li temamê cîranê we pîroz bimbarek dikim. Rebê Alemê li gora ehemiyet û girîngiya vê meha Remezanê niyeta niyeteka pîr û pak tê ki para me, em bi niyeteka safî, bi xulqê safî, bi sidqê safî, bi îxlas em berê xwe bidin meha Remezanê ji Rebê Alemê re rocî bigirin. Rojî ne tenê meriv xwe birçî bike, zikê xwe birçî bike, mîda mera birçî be, meriv xwarin û vexwarinê bi cî bihêle. Rojî ew ku navê wî siyam e, yanê di temamê wicûda te bi rojî be, çavê te bi rojî be, devê te bi rojî be, guhê te bi rojî be, mîda te bi rojî be, exlaqê te qenc û baş be, da ku rojiya tu digire li ba Xwedê meqbûl û muhteber be. Ji ber vê yekê gelê beşdaran divê em viya baş bizanibe, Rebê Alemê li ser ummetê pêşa me jî rojî ferz kiribû, her wisa li ser me jî ferz kir. Yanê cîrkê dinya ava bî ku Xwedê Teala wehy ji pêxembera re şandî li temamê ummeta de rojî ferz bîye, ferzekî ji ferza Xwedê Teala ye. Hêviya me ew e ku Xwedê Teala rojiyê hûn digire, limêjê ku hûn dikin, xêr û xêratê ku hûn didin di vê meha Remezanê de, her wisa şeva Qedrê, Leyletul Qedrê de. Xwedê Teala her xêrekî we bi hefsidî ne bi hezaran, bi sedhezaran, bi milyonan binivîsîne li gora niyeta pîr û pak û paqij. Xwedê Teala bi we re be, Rebbê Alemê alîkarê me gişta be, Xwedê Teala riya rastê ki para me em giştik verin ser Sîratel Musteqîm a ku Quranê dayê pêşa me. Her wisa gava navbera we heval û cîran û dostê we de dilmayînekî hebe li hev bibore, hevdu efû bike, here malê hev were, ji hev re bê merheba selavê bide hevdu.